Piştî ku roja çarşema derbasbûyî li Mosko paytexta Rûsya civînek sêalî li ser asta wezîrên berevaniya Rûsya, Tirkiye û rejîma Esed de hat lidarxistin, Amerîka hat ser hêlê û li dijî vê nêzîkbûnê derket. Berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka Ned Price di kongirekî rojnamevanî de ragihand, Em qet piştevaniya welatên ku peywendiyên xwe bi rejîma Esed re asayî û bihêz dikin nakin. Yan jî ew welatên ku piştevaniya dubarevegera rewatiya Beşar el Esed yê diktator dikin. Ned Price serbar kir û got jî, Em ê daxwazê ji wan welatan dikin ku bi şêweyekî cidî tomargeha mafê mirovan ya bi ser rejîma Esed ya metirsîdar di heyama 12 salên derbasbûyî de tawanên ne mirovî û hovane derheqê Sûriyan de encam dane bixwîne ku ta roja îro rejîma Esed ya diktator di van tawan û binpêkirinên ne mirovî de berdewam e û rêgiriyê li derbasbûna alîkariyên mirovî bo nav xaka Sûriye û belavkirina wan alîkariyan li ser kesên pêwîstdar dike. Her di vê derbarê de wekû nerazîbûn li ser nêzîkbûna navbera Tirkiye û rejîma Esed bi navbênkariya Rûsya û bi taybet piştî civîna sêalî, Hevpeymaniya Amerîkî bo Sûriyê jî hat ser hêlê û daxuyaniyek da. Hevpeymaniya Amerîkî bo Sûriyê daxwaz ji rêveberiya Joe Biden Serokê Amerîka kir ku dubare giringîdanê bide çareseriya siyasî li Sûriyê li gorî biryara navdewletî 2254 diriya hevkarî û hemahengiyê bi Tirkiyê re. Herwiha tekezî li ser pêwîstiya berdewamiya parastina mafê penaberên Sûrî derbarî vegera bi razîbûn bo welatê xwe û danîna rêbazek siyasî hevgirtî berev Sûriya ku mesarê siyasî li Sûriyê çalak bike û metirsiyên Tirkiyê yên ewlehî çareser bike. Herwiha pêwîstiya berdewamiya peywendiyan navbera Amerîka û Tirkiyê de ji bo yê dîtina çareseriyek siyasî ji krîza Sûriyê re li gorî biryara navdewletî kir. Got jî dubare vegera rewatiya rejîma Esed û neguhdana Amerîka derbarî Sûriyê wê bibe sedema bihêzbûn û zêdebûna hejmûna Rûsya û Îran li Sûriyê li ser hesabê Washington û Enqerê. Tekez jî kir ku pêwîst e rêveberiya Biden rêbazek siyasî guncaw û hevgirtî derbarî Sûriyê bistîne. Roja çarşema derbasbûyî li paytexta Rûsya civînek sêalî li ser asta wezîrên berevaniya Tirkiye, Rûsya û rejîma Esed de hat lidarxistin ku ev civîn yekem civîn e li ser asta wîzarî navbera Tirkiye û rejîma Esed ji destpêka Sûriye û ta niha tê encamdan ku piştî şoreşa Sûriyê dest pê kir girjî û nakokî navbera wan de dirûst bûn, peywendî hatin birîn û Tirkiye ji wê demê ve û heta roja îro piştevaniya opozisyona Sûriyê dike. Erê li ser dirustbûna nêzîkbûnê navbera Tirkiye û rejîmê de Mewlûd Çawîşoglû Wezîrê Derve yê Tirkiyeyê da xuyakirin ku ew bi niyaze li gel Fêsal Miqdad Wezîrê Derve yê rejîma Esed re di nîvê vê mehê de li Moskoyê bicive.